Baweşa piştî heşt salên veqetiyanê ya du xwişka ye. Bi çavên tijî rondikên xweşî û nexweşiyê pêşewaziyê li xwişka xwe rizgar bûyî diket. Roza Emîn ku xelka Herdane li Silûrê qeza Şingal piştî heşt salên di bin zulm û zordariya DAIŞ de hate rizgarkirin û bi kes û karên xwe şad bû. Ev heşt sal ez li ba DAIŞ bûm ji 2014 de. Ev dor du meha ye ez ji nav lepê DAIŞ rizgar bûm. Ji Quwa Sûriyê Demokratiyê misaada min kir heta ez rizgar bûm. Asayîşê ez gelek spasî asayîşê Quwa Sûriyê Demokratiyê dikim. Îro ez gihiştime ehlê xwe bi fedlê Rebbilalemîn tima fedlê asayîşê û ez gelek kêfxweş im ji bo ez gihiştime ehlê xwe. Û ez ji bo keçikê dêxsîr ez gelek dixwazim û gelek misaada wan bikin û wan jî rizgar bikim. Dapîra Roza ku ew jî rizgar bûa destê DAIŞ e, daxwaz diket hewlên zêdetir bêne dan ji bo rizgarkirina zarokên wê û tevaya girtiyên destê DAIŞ. Me hêvî ji Xwedê we hene. Heke hûn ê misaadeke daka emîn kin, hûn ê xsîr û mefqûdan ji min re tînin, hûn xelkê dûran dest ji min re tînin. Min tiştekî di navê, ne min mal li vê, ne min meze li vê, min tiştek navê êxsîr û mefqûdan nedî. Li sala 2014 Rozê li gel tevaya xêzana xwe kefte destê turistên DAIŞ de ku li wî demî di jiyê neh saliyê de bû. Herçende hindek ji kes û karên wê hatine rizgarkirine lê ta niha jî hindek ji endamên xêzana wê çarnivîsê wan diyar nîne ku Roza nimûneya bi hezaran keç û jinên Êzidî ye. Şirvan Xidir Kurdsat News, Komelgeha Xankê.